10 sal qediyan li ser şoreşa 19 Tîrmehê û 10 salên pir bi kedeke mezin, bi fedekariyên mezin giştî heta vê astê. Şehîdên vê berxwedaniyê û vê şoreşê teva bîr tînin û gelê me tev jî di nav de heta niha di nava berxwedaniyê de di nava hewldanên pêşxistina şoreşê de yî û şoreş hîna berdewam e. Bi rastî ev bû mînakeke rastiya şoreşê îfade dike. Ji ber ku di destpêka pêvajoya 2011 û vir ve pir kesa hewl dida şoreşê bi navên cuda pênase bikin. Dixwestin tenê şoreşê tenê girêdin bi mijara guhertina rejîmên desthilatdar, hilweşandina rejîmê. Lê tu kesî wisa hesab nedikir ku şoreş şoreşeke civakî ye, şoreşeke pêwîst e hemû hişmendî werin guhertin. Ji ber vê em dibên yanî şoreşa 19 Tîrmehê ev rastî temsîl kir. Rastî temsîl kir ku nimûneya dewleta netew îdî nabe bibe wek pergaleke di vê herêmê di ji ber ku ew bi xwe sebeba krîz û pirsgirêka ye. Ya din çênabe ev welat bi rengekî navendî were birêvebirin. Pêwîst e pergaleke demokratîk îrada civaka tê de hebe were meşandin. Ya din di nava vê civakê de îdî desthilatdarî ketî hemû deverê heta giştî astekê têkiliyên însanan bi însanan re giştî astekî ku jin kole bûye di nava vê civakê de li ser vê bingehê hat wek biryar û hewldan tev ew bûn ku çawa şoreşa jinê pêk bê ji bo civakeke azad û demokratîk were avakirin. Vana teva bi hev re deman bînin ortê. Pergalek li gorî vê hat avakirin, hişmendiyek li gorî vê hat pêşxistin, xebatekî li gorî vê hat meşandin. Êdî ew xebata ku hat meşandin em nav lê dikin em dê xeta siyemîn û xeta siyemîn xwe dispêre him netewa demokratîk, him biratiya gelan, him azadiya jin, him jî ji bo çareserkirina hemû pirsgirêkan di serî de pirsgirêka Kurd û her wiha pirsgirêka Sûriyê bi giştî gi Sûriyek demokratîk ava bibe. Dema tu bêjî şoreşa 19 Tîrmehê ev in. Şoreşa 19 Tîrmehê ji ber ku di van asta di wiqêz xebatê pêş dixe êrîş û gef jî li ser wê pir in. Wek hûn dibînin ji bilî tehediyat û gefên di hundir de dewleta Tirk jî îro roj gefên dagirkirinê, gefên êrîşan li ser welatê me, li ser herêma me her roj pêk tîne û tehdîdên xwe û heta hin herêmên me berî vê jî dagir kirine, dixwaze herêmên din jî dagir bike. Li ser van esasan em bi wê baweriyê de ne wê miletê me tev wek çawa 10 salan berxwedanî kirin di pêvajoyên şoreşa 19 Tîrmehê de wê salên pêşiya me de, demên pêşiya me de jî dîsa berxwedaniya xwe mezin bike ji bo pêşxistina şoreşê, ji bo gihandina armancên pîroz yê ku ji bo wê hiqeyse fedekarî hatine kirin. Zehmetê rêveberî çêbû ji bo serkin. Wekî dünya şertê wê zehmet bûn, wekî herêm şertê wê zehmet bûn. Serî de dehemîn salvegera şoreşa 19 Tîrmehê li tevahî gelên me şehîdên şoreşê, malbatên şehîdan pîroz dikin. Şoreşa 19 Tîrmehê şoreşa azadiyê, şoreşa demokrasî û jiyana hevbeş bû. Li ser wî esasî gelên Rojava, gelên Bakur Rojhilatê Sûrî ji bo bingehê, ji bo armancê avakirina civakekî azad û demokrat, ji bo avakirina sîstemekî demokrat li beramberî hemû şêweyên ku sîstemên desthilatdar ê navendî dabûn meşandin ku civak bêrol kiribûn, her wiha ku desthilatdariya xwe li ser herêmê û li ser civakê bi sîstema xwe ya navendî gelên Rojava şoreşa azadiyê ji bo ku civak bi îrade bê careke dî civak vegerê rastiya xwe ya dîrokî ku dikarê bi hemû îmkaniyatên xwe bi îradeya xwe xwe rêve bibe di Rojava û Bakurê Sûrî de bi avakirina rêveberiya xweser wekî destkeftiyên vê şoreşê civaka. Gelên Bakur û Rojhilatê Sûrî xwe bi rê ve bê, dikarîbû bi hevgirtina xwe, bi yekîtiya xwe li beramberî hemê tehediyatên ku li pêşiya wan, li beramberî hemê êrîşên li ser hebûna we, li ser têkçûyîna vê îradeya ku li Bakur û Rojhilatê Sûrî hatiye avakirin, bi vê hêzê, bi vê îradeyê, bi vê yekbûyînê dikarîbûn bibe bersiv. Îro gelên Bakur û Rojhilatê Sûrî bi şoreşa xwe, bi sîstema xwe ya demokratîk êdî bûye nimûne ji bo çareseriya pirsgirêkên Sûrî bi giştî û hemû herêmê bi projeya xwe ya demokratîk û êdî pêşengtî ji şoreşa azadî û şoreşa demokrasiyê ya di herêmê bi giştî re dike. Serî de salvegera 19 Tirmehê li we hemû gelan û kesên azadîxwaz û demokrasîxwaz li wan pîroz dikin. Destpêkirina şoreşa 19 Tirmehê helbet jin ji bo xwe ev şoreş hêvî dît, deriyek dît ku ber bi azadiyê ve biçe. Ji bona wê jî bi pêşengtiya wê di nava şoreşê de cihê xwe girtin, di hemû qadên jiyanê de milê civakî de, milê aborî de û her wekî din qadên dîtir de ket nava xebatê de, ket nav liv û tevgerê de da ku hebûna xwe, îradeya xwe bi dest bixîne. Ew îrade û ew hebûn, ew nasnameyê ku bi salan e ji milê sîstemên desthilatdar ve hatibû tunekirin. Ji bona wê jî Şoreşa 19 Tirmehê ji bo xwe deriyek dît ber bi azadiyê ve. Tevlîbûneke xurt di nava refên şoreşê de da avakirin. Bi pêşengtiya wê di nava hemû qadan de rengê jin da xuyakirin, hebûna jin, nirîna jin, biryara jin, hemû nasnameyê jin da xuyakirin. Ev jî hişt ku şoreşa Rojava bi şoreşa jinê bê nasîn. Ev hişt ku da îstbatkirin ku jina Kurd, bi pêşengtiya jina Kurd da îstbatkirin ku jin dikare Demê ku bi rêxistin be, demê ku bi fikrê xwe be, bi nêrînê xwe be, bi îradeyê xwe be, dikare şoreşê birêva be, dikare civakê birêva be. Ji ber ku civak li ser azadiya jin, azadiya civakê azadiya jinê ye. Ji bona wê jî me dît ku jin di hemû qadan de xwe bi rêxistin kir. Ev hişt ku jinên netewên dîtir, jinê ereb, jinê suryan, ermen, çerkes û her hemû jinên hemû netewên ku di Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Sûriyê giştî de dijîn, jina kurd ji bo xwe pêşeng bibînin, nimûne bibînin ku wan jî berê xwe da şoreşê, tevlî şoreşê bûn. Jinên enternasyonel me dît ku gelek jin ji welatên derve kesên ku dixwazin, heqîqeta jin nas bikin, cewhera jin nas bikin, dîroka jin nas bikin û her wekî din rola jin di şoreşa 19 Tirmehê de yê ku rastî jî rolekê pêşeng leyîst berê xwe dan vi derê jin ji nêz ve nas kirin. Helbet ev ked û xebat, ev tekoşîna ku jin di hundir şoreşa 19 Tirmehê de pêk aniye li ser mîrasa jina Kurd, jina tekoşer yê ku bi salan e têdikoşin ji bo azadiya xwe, li ser wê mîrasê ew kir. YPJ jî ji bo parastina vê nirxan, ji bo parastina jin, ji bo parastina destkeftiyên jin, hebûna jin erkek xwe, misyoneke xwe weke hêzên leşkerî dît ku ji bo parastina jinê pêwîst e bê avakirin. Ji bona wê jî YPJ di hemû qadan de, qadê fikrî de, perwerdehî de, qadê rêxistinî de pêşengtiyek kir. Yanî tenê YPJ ku em bêjin rahiştina sîlahê ya de şerkirine ne wisa ye ji ber ku şoreşek da avakirin. Guhertin û veguhertin nava civakê de da çêkirin ji ber ku artêşbûn di nava leşkertiyê de jin xwe di nav de cih kirin weke ji ber weke tiştekî xerîb didîtin, tiştekî ecêb didîtin. Ji ber tenê weke karê zilama dihat dîtin. Ev sureta namatî yê ku dihat nasîn YPJ'ê da şikandin. Da îsbatkirin ku jin dema ku xwedî fikir be, xwedî biryar be, xwedî nasname be li ser bingeheke exlaqî û îdeolojîk xwe da avakirin dikare di milê şer de jî. Ji ber ku bê fikir, bê îdeolojî, bê rêxistin şerek tu nikare şer bikî. Şer jî ne tenê di warê eskerî de ye ji ber ku şer li ser nasname, şerê psîkolojî ye, şerê fikrî ye, şerê fîzîkî ye, her her cureyê şer de YPJ ev erk da ser milê xwe û me dît ku bi şerkirina li hember DAIŞ'ê hêza çekdarên DAIŞ'ê yên terorîst YPJ rol û misyoneke gelek girîng leyst di hundir şikandina DAIŞ'ê de û heya niha jî ji bo kî carek dîtir xwe nû neke, ji bo kî carek dîtir belav nebe, ji bo kî mirovahî te'de nebe parast parast û her heya niha jî diparêze ji ber ku misyona xwe dibîne parastina hemû jinan ji ji desthilatdariyê, ji zordariyê. Ji bo wê jî jin pêwîst e dike di temenê deh saliya şoreşê de ku em wek jin YPJ û jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêwîst e em vê destkeftiyên deh salê xwe biparêzin. Em mezintir bikin bi tekoşîna xwe, berxwedana xwe û civakê xwe jî mezintir bikin. Deh sal têr û tijî derbas dibin ji şoreşa nozdeh Tirmehê. Ev dihêle ku her tim dewleta Tirk êrîşên xwe, gefên xwe, tehdîdê xwe berdewam bike. Me dît ku sê sê caran êrîşên ku li ser vir pêk hatiye li herêmê me. 2018 de dagirkirina Efrînê û 2019 dagirkirina Girê Spî û Serê Kaniyê û îro jî carek dîtir tehdîdê xwe, gefên xwe li ser herêmê me, li ser gelê me nû dike. Ji ber ku dixwaze hedefê wî hedefgirtina projeya Netewa Demokratîk, sîstema xweseriya demokratîk ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ye û di serî de hedefgirtina jinan e. Ji ber ku jin yê ku di derê de pêşengtiyê dike, nasnameyê wê hedefgirtin, dîroka wê hedefgirtin. Helbet li hember van êrîşana pêwîst dike ku em hemû weke jin bi pêşengtiya YPJ'ê em şerê gelê şoreşgerî her kes li malê xwe, her kes ser axa xwe, her kes di kar û xebatê xwe de bi rengekî aktîf, bi tekoşînekî bilind destkeftiyên şoreşê xwe biparêzin. Rast e ku em naxwazin şer bê qewimandin lê ji bo kî şer bê sekinandin pêwîst e ku amadekariyên me jî di asta bilind be. Rast e ku amadekariyên me bilind in, di asta hezirtiyê me temamkirî ne lê pêwîst dike hîn daha bêhtir. Gelê me jî di vê ferqê de be. Heqîqeta şoreşê xwe daha kûr bike û parastina wê bike. Helbet li hember wê Em ê demê ku em yek dest bin hêzên eskerî, hêzên eskerî YPJ, YPG û QSD û gel ve bi hevdu re bin, helbet ev êrîşên ku û gefên ku li ser herêmê me pêk tên yên bên şikandin û serkeftin helbet yê gelê me be.